Hêjem herim bajarê Mêrdînê navçeya wê Midyadê kursên li navenda perwerdeya gel hene û ev berdewam in çimkî xel ji tê serî lê dixe. Îca niha li kurseke 20 heb kursiyerên jin hînî mesleka kuaforiyê dibin. Li navenda perwerdeya gel a Midyada Mêrdînê kursên cuda tên dayin. Yek ji wan jî kursa kuaforiyê ye. Li qursa kuaforiyê niha 20 kursiyerên jin perwerdeyê dibînin. Kuafor kursiya vê dikê tên xwe dielîmeynin. Siba du siba dixwazin ê şêrikê ji xwe re vekin ê vekarî bin vekin. Deverekê bişoxilin dikarin bişoxilin. Herne yurt dışı bê çine yurt dışı belgê wan heke yurt dışı jî geçerlî ne. Têne li vê dê ev jin hem bêhna xwe diberdin hem dielîmine mesleka. Kursiyer di qada kuaforiyê û xweşikbûnê de hînî agahiyên cuda dibin. Ema dielîmeyne makyajê, dielîmeyne kesimê, ema dielîmeyne fonê. Hemî tiştan vê dikê çêdibin, dikarin bûka hazir bikin. Em xwe tenê saç kesime, makyaj, saç bakımları. Û em jî em tên em xwe dielîmeyne kuafortiyê, em porê jê dikin, neynoka em diedilênin. Kursiyer piştî perwerdeyê wê bi sertîfîkayên xwe karibin ji xwe re kargehekê jî vekin. Li Mûşê bi saya atolye û fabrîkayên ku hatine vekirin bi hezaran.